Divê xelkê ku çûne derdebider bûne di bin gef û tirsê van çekdarên tundrew gerek zûtirîn wext derfet pê dan ji wan re vegerin ser milk û emlakê xwe. Bi navê Encûmenê Niştimanî Kurd li Sûriye li Herêma Kurdistanê ême em hatine pêşiya baregayê Neteweyên Yekgirtî ji bo serketkirina Ev tawana li dijî merovayetiyê, li dijî Kurdê Cindêris û Efrîn ke li ser destê grûpekî terorîstî Leşkerê Ehrar ke ser bi Leşkerê Niştimanî Sûrî ve ye, êvara Newrozê pênc kes şehîd kirin û sê çar kes jî birîndar bûn. Em hatine vê derê ji bo ku em vê cerîmetê Istinkara vê cerîmetê bikin û daxwaz bikin ku çete li nav menatiqê Kurdî nemînin, menatiqê Kurdî ji xelkê xwe bêne îdarekirin û mehkema wan kesên tawanbar û kesê ku li pişt wan sekinîne mehkemakî dewlî ji wan re bê kirin. Efrînî gunê li pênc sal in ne milkî xelkê ne mal ne der gi birin ê heram e. Ê heram e hûn zilzelî jî çêbîn. Ê zilzel berê hûn ser de hevna wan eydî Nêrozê ye, eyda qewmî ye, eyda hurriyê ye kes nikarê me men'e kê. Ne hew ne xêrî wan e. Em hurriyetî xwe dixwazin. Em qewmiyetiya xwe dikin bes heram werin Şevî or orîkî xwe dî nanan û her xelkê bireşînin walla heram zulm Rebbil Alemîn qebûl nake. Niha em li Hewlêrê ne li pişê UN. Em hatin îhtîcacê bikin ji mentiqê me ji Efrîn re ji Cindirêsê re. Ji miletî me re em dixwazin vê fesayêrina ji Efrîn derkevin û heymayek duwelî ji me re çêbibe.